Wela hey di bavê wan tê bi ser serê me de û hey çika wan tê bi ser serê me de û em ji xaniyê xwe û axa xwe em narevin. Em dayikê du şehîdan ê, em ji mala xwe dernakevin. Em xwîna xwe didin, em xwîna xwe didin, em xwîna xwe didin. Em jê dernakevin. Ev top û tepelkê wan tê bi ser serê me de la sûc û la sebeb. Ka ji bo çi yê? Berê xweş bû. Berê pir xweş bû. Berî van hadisanayê jî em ketibûn cenetê. Me got xelas hew. Xwedê anha kerrafî ye. Yomîyen ser serê me teqîne û yomîyen çîkê wan tê ser serê me. Me du xwînê xwe daye, me her ser her du xwînê xwe rûnî, em rûnanê. Di şehîdê min di bin erdê de ne. İnşallah em tune nabin. Em ê tim hebin. Em ê tim hebin, em ê tim hebin. Em ne terorîst in. Em ne terorîst in. Em xwediyê axa xwe ne û xwediyê xwîna xwe ne. Em dixwazin Kurdê me giş bibin yek, giş bibin destak, giş çîka xwe hevdû bikin û û bi hev re bimeşin. Çete derba davêjine burasê û zarokê me ditirsin ka dawa çi li me dikin yanî. Tişkî a min hîna çênebûyî. Ji ber ku ka dibê a min û tiştek me nedîtî û ji şev pê di derba davêjin me. Ka a min di ku dimay? Yanî tişkî wilo tune yî. Yanî ev mentîqa dibê a min ew ji xwe re dixwazin, ew dixwazin çetê xwe têxênê û ew yanî ew tê kêfxweş bibin. Tişkî wilo a min ji kurdar re qet tune yî. Jiyana me di xeterê de ye û nêzîkî Ebûrasên in û yanî gelek zarokên me ditirsin ji gurmînê û em ji malê xwe dernakevin û derba davêjin jî. Ev heşt sal yanî me ev şoreş destê xwe ava kir û dixwazin vê şoreşê xera bikin em ji wan nasemihînin ku ev şoreşa me xera bikin. Dixwaze Kurd li vir nemînin. Ereb bi, Kurd bi çi bi li vir nemînin. Mille ew wan çetana, wan çitana bîn vir û wan li vir cî bikin û miletê vê Rojava derxin ji vir. Wexta ev dewletê bi me re nebe û alî me nekin, mana tu ew jî tevlî vê êrîşa a ser miletê me dibe û ser vê erdê me dibe. Ew jî tevlî wê ne. Û em dixwazin erdê me ji me re bimîne, ne ji çetar bimîne, ne ji her ji alemê din re. Ne demografî çêke, ne bixeyrînin, ne alemê ê derve bînin vir û ê vir wan bişînin koçberî û wan bişînin muxeyemata. Do di qezîfe hatin vir li kêleka mala min û ez ji mala xwe derneketim. Di qezîfe li paş mala min ketin û ez ji mala xwe derneketim. Em dev ji xaniyê xwe erdê xwe bernadin. Em dev ji erdê xwe bernadin. Çima em ê dev ji erdê xwe berdin? Vay malan vayî eva mala min û va qezîfe vayî li paş mala min û zarokên min jî di mala xwe de bûn û em ji mala xwe dernakevin. Qezîfa din, qezîfa din vay ha. Min heval vay derence jî vay bin. Çaha kiriş derence? Ha vay.